Baş برێزێن دیگەل بەرنامە ڕامان و کومەلگە هەویدارم هون باش بن ئەگەر بپرسن ئەس چاوەمە یا ڕاستی ئیرۆ پچێک نەباشم لێ دیگەل بە هەویدارم ئەزش بە دۆپینگ بگرم پچێک کاری بم بەردەوام بکەم ئەو دوو ڕۆژە پچێک سەعەتا من دیسا خراپ بووە لێ ئەمێ ئیرۆ لەسەر بەرنامایە خامی بپەیون چاوەکۆ هاتی بوو دیارکردن بابەت ئەمە ئیرۆ لەسەر پرۆسێسە گلۆبالیزاسیۆنێ و باندۆراوی لەسەر ناسنامەیە نەتەوەییە ئەو پرس بابەتێکی پر بەرفرە علاقەی وی بگەلێک ئالیên سۆسیۆلۆژیک هەیە bi netewebûnê bi devletbûnê bi ekonomiyê bi modernîteyê bi dinyaya temamî علاقەتê wî henin li ser netewe devletan û ew rêxistinên nav netewî ya global لێ ئەمێ ئیرۆ bi taybetî li ser babeta kulturî divarê kulturê de globalizasyon bi çi avayî li ser nasnameya neteweyî bandorê dike tesîrê dike em ê li ser wiya bipeyvin çima min ew babet ew qas bernameyên pêşîn de min da pêşî û tevî ku gelekî babetên belkî girîngtir û ewtir heye aktüeltir heye çima ew babet ya rastî piçek girêdayî bi dîrskursa tirka li ser globalizasyonê min ew babet wek acîl ji bo me Kurda dît di dîskursa globalizasyona küreselleşme dibêjin ya tirkan de min baş ew kolaye tiştekê wer heye me pê ditirsînin yanî bi salan e bi dehan salan e bi globalizasyonê bi küreselleşmeyê ditirsînin yanî ew bêguman ji bo xwe wek refleksekî netewî ya devletbûnê ew tevdigerin lê ji wan e ku ji bo me jî ew qas girîng e gelo bi rastî ji bo Kurdan ji bo nasnameya netewî ya Kurd bi qasê ku li ser netewe devleta Türk ew globalizasyon xeter e divê warî de em Kurd divê zelal bin em bi xwe eger dikarî bin bi rastî dîskursa xwe bi xwe li ser globalizasyon û nasnameya netewî têkiliyê wan înşa bikin yanî em nekevin ew kompasê wan ku tiştekî ku ji bo wan xeter e ji bo me jî xeter e bê ku em lê kûr nebin destpêkê de ez dikarim bêjim ji bo wan çima ew qas girîng e û çi dixwazin pê bikin gava ku ya weka tehlûkeyek nîşan didin xeterek ser kultur û nasname nîşan didin ew dikin ku globalizasyon yanî weka dikarî bêjî şaristaniya rojava de xeterekê dibînin ku gava ku di nav me de belav bibe di nav Tirkiyê de ku bandorê bike li ser netewe devletbûna wan ev ê îslamê ji holê rake ev ê kultura wan ji holê rake heta netewe devletê wan vê binîvî ew bike qul bike
و لورا جی پی بر ریاکسیونه که او دکن کو ریفلکس به نشان کرن کو ام وکا د کلتورا وانی ماکرو دا یعنی ام بجن وکا اسلامی وکا روشلاتی وکا ترکیهی ام دجی به کلتوری دجی وان پروسسان بسکنن لیا راستی دا اگر ام yani sosyolojiya Kurdan mezhebekin sosyolojiya Kurda bir dünyayı evkas bir şerki şervani nine yani Kürt bir dünyayı de aşiti eden yani şu gava kucu Kurdara bejin tu çebunat evkete ev dibe az hatime dünyayı yani li Kürdistan'ı az hatime dünyayı du tuş gringe gava kubiya de beje Kürt bejin em hatime dünyayı gava ku dibe dünya yani ev ya nişan de ku Kürt brasti ev kavida kodin kultura vida be dünyayı ra ev nakoki niqat ev kitne ev du tuş gringin li Kürdistan'ı hatiye dünyayı gelo ev prosesin globalizasyonu brasti li ser nasnameya neteviya Kürtçi bi qasî ku li ser kultura vanê ew ke bandoreke xirab dide yanna em ê paşê li ser viya piçekê bisekinin em ê bisekinin li ser viya lê du tişt li vir giring e bêjim gava ku ev ê ku dijî yani prosesa globalizasyonu ditirsin bi taybetî dibêjin ku ew li ser nasnameya me nasnameyekî global ya din ya ku rojavayî ye ya ku emperyalîst e ya ku kapitalîst e kolonyal e li ser kultura me li ser nasnameya me da dibe xwedî mav ku dikarîbe wê ew bike îdare bike û dibin nasnameya me de jî dibin nasnameya homojen ya Tirkiyetî veke dibin ew üst kimlik de jî kimlikên nasnameyên bin nasname yani alt kimlik ji me re çê dikin ew jî xeter e yani hem binê me qul dikin hem jî di serê me de nasnameyekî globalî dünyayî ew dikin ew bi rastî wan dixe stresekî xirab ji ber ku gava ku dibin di ser nasnameyê te de nasnameyekî dünyayî hebe dünyayî ya navnetevî hebe veka Yekîtiya Ewropa veka devletên Yekîtiya evkê neteweyên çi dibên rêxistina neteweyên yekbûyî yan jî hukukên navnetevî dem û dezgehên hukukî vê gavê ew dikevin evkê yani dikevin stresê ku ew dixwazin wan destê xwe bixin nav meseleyê wan devletê wan û xirabiyê çêkin lewra jî waye vê daviyê mirov dibîne ku jê dûr dikevin jê çi qas ji wan bê ew ji tesîra Yekîtiya Ewropa tesîra hukuka navnetevî ku ew jî bêguman aliyên pîvanên globalizasyonê ne xwe dixwazin dûr bixin niha globalizasyonê ew piştî wan ew destpêkê gotinên têbîniyên destpêkê li ser globalizasyonê em ê bi Kurtî bibêjin ku ew prosesên veguhestina mal, pere, mirov, zanîn, ragihandin, çand, terza jînê, mode û her vekê din yên wekê biyaye pêvajoya dema de tevgera bi taybetî di dema me de bi gelekî bi lez û bez e hêzavî zêdetir bûye bêguman globalizasyon niha destpê nekiriye li ser viya gelek nîqaş hene gengeşê henin teoriyên cuda henin di zanîştên sosyal de lê piranî vê prosesê di dema destpêka modernîteyê di destpêka Rönesansê girê didin ku dest pê kiriye
ew ka kevî şîroveyekî vî yan jî em bêjin teoriyekî vî herê serdest e ku ew proseseke zêdetir ya ekonomîk e pazarên ew ki li dünyayê ji bo peyda bike wer dest pê kiriye û bêtir li ser aliyên vî ekonomîk berê xeber didan. Pişra taybetî piştê ku yekîtiya Sovyet û sîstema sosyalîzmê ew bû têk çû û lîberal ew kê kirin ku vaye nirxên lîberalî li dünyayê êdî bi temamî serketiye û tarîx êdî xilas bû êdî yanî dema serkeftina nirxên lîberalî ew bûne vê gavê jî tiştekî din derket pêşiye ew aliyê vî kulturî yanî weka ku êdî em li dünyayê tewayiya dünyayê em ê bişibin hewdû weka ew reaksiyona me tevgerîna me nêrîna me rabûrûniştina me ehlaqê me zevqê me yê estetîk û nizanim çi em ku derê dünyayê bibin bila bibin em ê weka çawa ku di gundek de her însan kêm zêde dişibin hew û ew ê jî ew ê di gundê global de êdî însan wek gundekî wê biçibin hev û yanî ango ew aksentê wî kulturbûnê em bêjin pêş xistin heta ya ser zimanekî em bêjin îngilîzî û hegemonyaya weka devlet jî weka hegemonyaya Amerîkayê ev dikirin ku rojava jî pêra ye lê vê daviyê ser globalizasyonê êdî yanî em divê ya bizanin ku mesela globalizasyonê bi taybetî van salên 10-20 salên davîn de pir dînamîk e pir hate guhertin ew tiştên ku em bêjin berê em 20 sala 30 sala em ser mesele globalizasyonê em dizanîbûn ku veka ew kekê ekonomîk û veka kulturî êdî pir hatiye guhertin êdî em nikarin yekser bibêjin ku globalizasyon ji aliyekî ber bi aliyekî din e yanî êdî globalizasyon ew kavî jî heye çawa ku em ji bo bername û binêran dibêjin ew di nav ewkekî interaktif dinin em dikarin bêjin kultur jî di nav xwe de li hemû her deveran êdî di nav çalakiyekî interaktif dinin û kulturê ne tenê kulturekî tê bame ji aliyê me jî kulturê me diçe ba xelqê bi taybetî ew dünyaya internet ev vê evkê guherand yanî êdî ne globalizasyon ne dema evka rojnameyê ye dema riha rojnameyê ye dema ya radyoyê ye dema heta ya televizyonê ye li vir min gava got televizyon hat pîra min ku mesela ji bo evkê jî ji bo ragihandin û zanînan jî ji bo înformasyonan jî di dema CNN û BBC gava ku evkên demû dezgehên agahdarkirine ya yekte bûn ya navendê bûn li dünyayê vê gavê jî ser înformasyon jî ew hebûn yanî globalizasyona înformasyonî yanî weka ragihandinî weka ku însan li her derê aynî tiştan dibîze aynî xeberan û bi hemîn şêveyî reaksiyon û helbest divan de ew dibe çê dibe lê derket holê ku piştê şerê ewkê şerê Iraq û Amerîkayê ewkê êdî 2003 de ku ew tiş êdî ne bi vî awayî ye ya rastî li gor înformasyonan jî tevgera me refleksa me reaksiyona me li warên cuda kuceyên cuda ya dünyayê ne vekeve em bêjin Iraqî bi rengekî înformasyonê tê digihîn Amerîkî Ewropî bi rengekê din yanî li wir jî derdikeve holê ku em nikarin bêjin ku globalizasyona nûçeyan înformasyonan li her derê hemîn helbest wergirtinê dî însana da çê dike
Liber du tiştin yani tişte grinktir tiştiz bu danostandına evki embejin nasnamaya netevi u globalizasyonu bikim yani bu fark bikin eku via vaka du dijber eku vaka dijberi hev eku ev dikin tespit dikin teoriye kusa datinin ku nasnamaya netevi celebek nasnamaya kolektive ku جناف سمبولان بیرانین و نرخین پاشروجی و گریدایی لخاککی لعردکی هرمکی تایبتی و گریداییه و لوکاله یعنی او ناسنامه نتوید کاره خواه دناو او دوی لوکال بونی دا تنی او بکه محافظه بکه و پیش بخه لی tersevi bu yani vaka avya globalizasyon ji tam terseviye globalizasyon gredayı bi heremekinine bi navendekinine bi ardekinine art u mekan u zaman jibovi hatiye guhertin bir lezu bes dikare jiyani bir lezu bes kiriye u jera sinor hudud ci nemhimin و به هر آوایی یعنی دنیای دایه برخواه و دنیای ده ناسنامه کلتورک یک پاره ام بیجن هوموجن آوادی که اکو ام بیجن بتایبتی اکو دی بیجن کو باندورین پروسسین گلوبالیزاسیونی لسر ناسنامه نتوی خرابه globalizasyonu bevi şekli formüle dikin. Bile به انجام ده از yani vaka tiştekuye daviye bejemezi despek yani burada bejem evya dişbe dişbe mesele Babil'i yani diyamın yani de enjam ede sereket ve Musa bakın Xode careke hede dema konağa mitolojiye de mitikte jiber tecrübeya tek cüretiya yani tek türdeşiya Babil'i xira kiribu jiber ku tek cüreti ye Xode dijî xwe qabul kiribu Xode digot yani Xode ji Xode ye gotibu kul dünyayê min cür be cür ava kiriye bi zimanên cuda bi kulturên cuda bi rengên cuda bi taybetmeniyên cuda yani ew standartîze kirin ku herkes bişibe hew herkes bi zimanekî bipeyve herkes bi kulturekî be ew dijî ew kamine yani dijî ew beşera ku min kiriye yani di mitolojiyan de herî dik em ser Babilê em wisa dizanin Xwedê geyîdiye û Babilê ji ber vê meseleyê hilweşandiye ku însan xwastine ku tenê zimanekî yan tenê kulturekî ew bikin. Di dema axaftina li ser çaxa qûna globalizasyonê de jî gotin ku dinya ber bi yani pêşî evê ku ev dikirin weka yekpare ev dikirin gotin em bi mesele babilbûnekî yani rûbirûyê babilbûnekî nû ne dîsa aynî bi vî avayî zimanek kulturek ruhek di temamiya dinyayê de nasnameyek di temamiya dinyayê de vê belav dibe lê em îro dibînin ku vê carê nizanim destê Xwedê çi qas di meseleyê de heye lê dinyaya me ya îro ya internetê ya ewka processing globalizasyonu ya ku aniha veka lokalizasyon jî ev dibe ceryan dike vê em bêjin perspektîvê ji holê rakir yani îro ne tenê zimanek ne tenê evkek firsent dibîne ku xwe di dinyayê de belav bike zimanên kulturên herî piçûk jî
ادی درفت بمانا چه دوک و خواه دواری نتنی دواری مکانی وانی بخواه وارگهی وانی بخواه هرمی خواهی بخواه د دنیای دا د تمامی دنیای دا جی خواه و آوا بکن یکش انجام analiz ama ev ku dema em li ser globalizasyonê û nasnameyê netewî difikirin divê em devletên ku xwedî netewê devletin û evên ku netewebûna xwe bi parastina devletekî garantî nekirine weke Kurdan ji hev cuda bikin. Li vir aniha berî ku ez serviya dîtinê xwe bibêjim behsa lêkolînekê bikim yani heyaniha ew tiştê piçek teorîk bûn em ji empîrîk ji lêkolîn ku hatine kirin ez ê behsa wan bikim bi taybetî min ser çend lêkolînên nûsa kar kir yek ji wan ji aliyê dezgehekî pir mezin di nav 63 devletan de hatiye ev kirin 63 devletan de hatiye çekirin û di encamê de ez ê pêşî pirsê wan bêjim yani pirsê wan ew dixwazin yani fam bikin globalizasyon bi çi awayî tesîrê neteweyetiyê kiriye gelo neteweperver dike însanan yan tersê wî ji neteweyetiyê dûr dixe û nasnameyek û nêrînekî din ya dinyayî bu van de çê dike bêguman li gor welatan li gor kulturan û li gor netewe devletan encam pir tê guhertin di welatên weke Amerikayê yekbûyî devletên Amerikayê yekbûyî Kanada, Avustralya, Zelandaya Nû di van devletan de ku gava em balê xwe bidin wan devleta bêtir ji koçberan ji milteciyan ji emîgrantan ew bûne pêk hatine û bi nîsbet devletên nû ne li gor êdina di van de globalizasyon din hemîn demê de paralel neteweperweriyê jî bilind dike yani elaqeya li ser nasnameya netewî jî bilind dike hema bêjî nîvî bi nîvî ye diçe yani lê li welatên weke grupekî din heye ku globalizasyon li wan zêde ye mesela Almanya, Fransa di van devlete de Japonya di van devlete de globalizasyon ji ev kê yani prosenta globalizasyonê ku ê ku dibêjin em li gel globalizasyonê ne ji ya kesên ku dibêje em li gel neteweperweriyê ne zêdetir e berî ku ez fikra xwe ser nirxandinê serviya ew bikim tabii ew devletên wekê Tirkiye henin ew bi kokî yani weke dij disekînin lê tabii ji her derfetê globalizasyonê jî kasê ku dikarîbin îstîfade bikin îstîfade dikin lê ji globalizasyonê bi taybetî ew devletên neteweperwer pir ditirsin ji ber di destpêkê de çawa ku min ew ji ber du sedema ditirsin lê li vir berî ku ez çima li Almanya, Fransaya li welatên weke evkê devletên ku weke neteweyên kevinin û rûniştîne û dîrokekê wanê ew heye çima globalizasyon wisa zêdetir terefkirên vî alîgerên vî henin berî ku behsa wî bikim ez ê li ser pirsên vê anketê de yani weke nêrîna xwe bêjim weke rexneyekê sê evkin her sê lêkolîn de jî sê pirsên esasî henin ku dibêje tu neteweperwerî yan global terefterî globalizasyonê
توی جبو ولاتی خواه شر کو شر درکبه توی جبو ولاتی خواه فدا بکی یا نکی yani tişte nusa gellek dunt mesela dunt yani tabi lur henek bejin kul na ez ne teve perverim viyaji ve kaku aligiri ne teve devlet bu ne le aligiri ve kaku globalizasyoneye des nişan dedin burada bir problem heye yani problem evet ku de devletin ku بالنتوبونا خا رونشتينا ونتوبونا روجانا هي ادي يعني جيرا دبجن نتوب پروريا بانال يعني ادي جبوان نتوب پروري شخوا وكا كولتور وكا جيان وكا طرز جيني روجانه جين جبو او بيوستي وان تنه کو مثلا نتوه پروریش خورا پروبلم بکن پروبلما سیاسی پروبلما هبونی جبر کو او بخوا خودی هر تشتین کو نتوه تکاره جوان را بده دده هر روز دده yani her roz zamanı خودی پیون her roz marşı خواهد گوتار دیکن her roz آلا خواهد بینن her roz müzeyin خواهد کارن گاوا کو بردن her او müzeyin خواهد بیرانین خواهد تشتین وان her roz televizyon وان ده او که وان ده هیه yani او یکی آلمان نپیوسته او بجه رابع رونه وکا کرده که بجه والا از نتوامن نه نتوابی problem tünne او edi jera tişteki banale yani jera tişteki adetiye jrezeye yani ne havcaya öfke bike beje problema mı? Yani belki tişteki usa mırov tikari ve çeke yani rojeki tamamiye Almanlara mırov kadaha bike beje ya irohuni Almani ne peyvin. Yani Fransızlara irohuni به آلمانی به فرانسی نپیون که اما به چاقی ببینن که پروبلم آوانه چاقی که نتوه پروری و چاقی دبه پروبلم جبوان یان نوه پروبلم اساسی لبرا دبه لیکولین دا دوان لیکولین دا تیوی که لیکولین که پر گرین که پر به اوک نزیکی 160,000 انسان دا هاتیه لیکولین یعنی جوان هاتیه اوکرین Dinavanda de 63 devletanda. Tabii ya az vaka metodolojik dibin van xatayan van evka dibinim. Böyle dinava devletinde sedema krizin nasnemeyi نتبعی جدا نه مگو یعنی تایبەتمەندی ئەوان جدا هەیە و بتایبەتی دەولەتی نەتەوەی کو خودی دەولەتن و نەتەوەی کو دەولەت ئەوان تونەیە دبن تاهلوکەی دەنە ئەو مەسەلە پرۆبلەما گلۆبالیزاسیۆن جدایە. Globalizasyon eğer ne veke prosesi ki totalitarizm veke ferskerina ideolojika kültürek be yani ya veke prosese moderniteyi medeniyeti be vega ve ev bitçi cüreyi ne dijberi ne tevebun u nasnameyi jiber çi jiber ku yani mesele şu globalizasyon jî dema moderniteyi de digel netevebûnê bihevra derketiye holê. Yani netevebûn û lêgera nasnameya neteveyî di hemîn demê de dinyayîbûyînê. Yani di dinyayê de ciyekê nû girtinê. Lewra ew du tişt normal divê dijberî hev nebin yani gava ku eger tenê kulturekê yan jî tenê zimanekê yan jî tenê îdeolojiyekê yan jî tenê dewletekê li ser dinyaya yêmayîn ferz neke eger ew tiş weke proseseke
medeniyete çava ku ji destpêka însaniyetê destpêk kiriye û dimeşe eger bi vî awayî bimeşe eger ew weka têkiliyên kulturan be têkiliyên însanên ji neteweyên cuda be vê gavê dikare ya rastî ji bo nasnamaya neteweyekî yani nasnameyekî jî dikare bi baştir bihone yani ji ber ku honandina nasname bi têkiliya bi xwe miqayese kirina bi xwe beramber kirina bi kesên din e bi kulturên din ew çi qas ewtir be tîrtir be berfirehtir be rasyonalbûna nasnameya netewî jî bi ew qas baştir, qençtir û realtir dikare xwe ve ava bike. Ango stratejiyek baş, politikayek baş li ser nasnameya netewî yan jî ser netewaya dikare hem ahengiyeke baş digel prosesên globalizasyonê ji xwe re peyda bike. Belê yani pirsên din gelek ew kenin ez li vir ew bikim li vir didim sekilandin ji ber ku rastî ew qas îro dikarim ew bikim lê eger pirs hebin ez ê ew bikim pirsa eger ji destê min hebe tê ez ê bibersivînim lê eger na îro bibexşînin ez ê îro biçik zûtir xilas bikim hêvîdarim hefteya vê ez ê baştir bim û baştir berlemeke spas dikim gelek bi min di xêr û xweşiyê de heta bernameyekê din bi bijûndarî û bi saxî spas ji we.